Bi çend kursî û du hesîran û hin alavên nîşandanê li gel hevkarên xwe gund bi gund digere û berhemên xwe û yên her çar parçeyê Kurdistanê ji kurtefilman ji xelkê re nîşan dide. Zîlan Hemo yê 24 salî ku ta niha derhêneriya pênc kurtefilmî kiriye, herwiha neh sînaryoyên filman nivîsandiye dibêje ku ew bi vê yekê dixwazin filmên xwe û yên Kurdistanî bi xelkên Kobaniyê re pare vekin. Em her roj darine gundan. Li gundên ku meselen berê sînema nedîne em hewl didin çend fîlmên me hene ê kurtefîlmên kurdî ne em ji wan re nîşan didin ew jî kêfxweş dibin ku careke mîna li gundê wan fîlm têne nîşandan û va proje me her havîn em çê dikin yanî havîna berê jî vê havînê jî qasî kar em dixwazin derbasî hemû gundê Kobanê bibin. Sengê ku derdikevin ku hem fîlmê me kêm in. Fîlmê ku milet em bêjin li gorî milet bin kêm e nehatine çêkirin. Hem jî milet ji ber fîr vî tiştî nebûye. Fîrî ku werin fîlmekê temaşe kin nebûye. Pir kêm tên em sê cara banî wan dikin wan yanî em bêm zehmetî kom dikin. Ev proja ku ji hêla Komîn Film Kobanî yê ji hêla Rêveberiya Navenda Baqî Xido ya Çand û Huner bi rê ve diçe, ta niha li şeş gundên Kobanî filmên xwe nîşan dane. Rêvebera vê projeyê diyar dike ku armanca wan ji vê yekê çîrokên civakî bidin nîşan, her wiha çanda sînema nûjen bikin. Em îro li gundê Şeşan in. Ji xwe em îro li gundê Bilik in. Nîşandan me îsal dereng dest pê kir ji ber rewşê korona. Bes salên ku derbas bûyî havîn her ku ku havîn dest pê dikir me dest bi nîşandanê xwe dikir. Armanca me ku çîrokên civakî yê di nava koma de derbas dibin em wan çîrokana bidin nîşandan. Wek mînak fîlmek me heye navê wê Em Cîran in. Wek ku nakokiyek di navbera her du cîranan de çêdibe piştre bi riya zarokan li hevdu dost dibin. Li bajarê Kobanî berî 100 salî yekemîn sînema lê hatibû vekirin. Niha jî hewldanên avakirina sînema û çêkirina filman ji hêla nifşên nû tê kirin. Lê nebûna karînan ji alavên teknîkî û pisporan ew hewldan lawaz dibe. Lê tevî wê yekê hejmarek ji kurte film hatine çêkirin. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Gundewarê Kobanê.